Gundê me yî Kaw Qutam li nav çiyayê Mijdûman, li hafa geliyê Zuhrî Kûr dest li ber eniyê dê melûl. Fikir dike gav û saet çi dixwaze nizam qet. Paşê fikar nakin em diçin dêrê em herdem dua dikin bi dil û cehd lê xem xilas nabin qet. Rojê ziyanek oxirmek bi xelasî tên ser me. Aha ji we re bibêjim ez serhatîkê têkim behs, qisiyateka zelûl ku bûye derd û ji bîra min naçe qet. Gundê me der li pêşiya çiya, hela darek heye dara piya. Firq bûye ji mêşeyê kûr û ji balteyê merivên dûr. Hê sekiniye û rêncber di germê de xwe dide ber. Ceweka dînik tê ji çiya, dizilzile li binyê, fûr dide nav şînayî wextê dibe germayî. Nîvro, nîvro me li wê xwe dawîte wê çemê. Derdiketin rût û tezî, dikir gazî dibezin, dilîst çapik bi çelengî li nav qûma reng rengî. Yan me digirt bi kel û bîn min minikê perzêrîn. Û her dema diwestiyan ber bi darê dibeziyan, rûdiniştin em li ser tirba Maro bi kesir. Maro bêbext emir kin tu hevala zartiya min. Me çiqas hev lîstiye ji hev hez kiriye li hev xistiye. Jîr bû Maro û bedew. Neh salî bû teze ew. Gava rojekî bîrdan di hev hatin mala wan. Û diya Maro ku anî ber wan sifeya nan danî, gotin, Qedîn be û şên, em nehatine bona nên. Teşta we tim bi nan be, mal bi tim mêvan be. Em hatine derê we, îro heskin serê we. Edê Maro wê çaxê hilda kasa araqê û dua kir, Ya Xweda, te kerem kir min jî da. Nîşan kirin li wir Maro û dane Çoban Karo. Çoban Karo zewlekî bêhûde bû gelekî. Meriv ku çav pê diket sawên kulê jê digirt. Lê xasiya wî bi dil û cad jê hez dikir bê hed û sed. Û Maro jî xwe xwe pir ji Çoban Karo hez dikir. Digot ji min re ew timê sêv û sincan tîne tê. Rojekê jî Karo hat bi heytehol def û dawat Maro xem lê kirin. Ber û piştên wê çêkirin, destê wê hene kirin û xêlî li wer kirin. Keşîş bi xaça xwe ve hat, da pêşa wan û nivat bir dêrê de sekinandin. Xwedanî, got kurê min. Karo got, Xwedanim ez. Maro ker bû bêdeng û hez. Bavê wê jî hat li wir wiha li zavê xwe dua kir. Aşê te yî dor be tim, te pişt kela zor be tim. Lê ku dema lêxistin miqama bûkê derxistin, ew ji dêrê derxistî birin mala dergîstî. Qise kirin marodan wî karoyê mey çoban. Nizam bi dest febilkçî bêne kirin cî bi cî dilkê wê ye terî can bi ser dane girêdan. Yan cadûke pîr kafir di kincê wê de done girt. Nizam. Lê hey neser bûka tifala teze li mêrê xwe kir eynat revî car din bi şûn dihat mala bavê xwe giriya. Got ez naçim bal wî ya. Ez ji ina xwe hez dikim. Ez naxwazim bibim jin. Edo hêrs ket ew kuta bicam. Rûreş gotê da. Derê here ji mala min nez verî vir careka din. Li vir ha da ling nevêje vir, te navê min reş kir. Maro giriya dest li rû ji mala bavê derket çû. Û qewirî ji bavê revî kûvî ji zavê. Tî û birçî gincirok beta dibû şev û rok. Diqincilî stoxar li ber tendûrê der û cînar. Yan li ger û geliyan tenê wehîd digeriya. Çend me çûbû ji wê ortê. Rokî li himber pala çiyê. Şivanekî kir gazî wekî li wî hewrazî qîzeka wiha kincên sor kete gelî nav zihor. Em kişiyan gund û gunditî risaz bûn ji ya dîtî. Me dît çar li geliyê saw digirî dike lawe law bavê maro kal extiyar diya wê dike zarezar. Koro jî zaf giriya li ser mir maroya tengazer. Lê meytê wê xêrnediyê nedane rex kalkê wê. Gundê me der li pêşiya çiya hela heye dareka biya. Li bin wê dara teke dûr anîn kolan çaleka kûr. Bê xêr, dêr, beyt û qewil maro di nav da kirin cel. Û kevirek jî anîn taşmîş kirin li ser danîn. Mizav dîtiye dayika wê heznî kincê reş lê dadiçiviya ser kevir deyn li qîza xwe dikir. Kê wiha te kir Maro can? Kê nifir kir Maro can? Tu çûyî ku Maro can? Were mala xwe Maro can. Edî ranabî Maro can. Ku razayî Maro can. Daçiviya serkevir deyn li qîza xwe dikir. Xûnk li ser mezel dadida wekî di tariya şev de tenê li wan çol û banya êpêce wex dixwîniya. Hovanês Tumanyan, Maro, Welger Fêrîkê Ûsiv.